Hatin. Ehmed em ji gel te dest pê bikin ji navçeya Amûdê. Rewşa herî dawî li navçeya Amûdê çi ye? Ez bawer im li dû te çalakî heye. Çi çalakî hatiye lidarxistin û kî di wê çalakiyê de beşdar? Kerem bik. Yanî mirov bi giştî dikare behsê bike ku di nava 73 saetan de êrişên dewleta Tirk a dagirker li ser herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê ranewestiyaye. Heta niha li gorî daxuyaniyên fermî yê ku ji aliyê Rêveberiya Xweser ve hatiye derxistin, niha heta niha 80 mewqeyên petrolê hem yên xizmetê hem yên bi taybet ez dixwazim bêjim ku binesaziya herêmê hatiye hedefgirtin. Di nav wan de cihên petrolê ne, di nav wan de stasyonên kehrebê ne, di nav wan de cihên sivîlan in yanî mal û milkê sivîlan hatine hedefgirtin. Bi giştî ez dixwazim bêjim ku bi vê yekê dewleta Tirk a dagirker 80 mewqe hatine heta niha hatine hedefgirtin. Ji bilî wan jî do hêzên ewlekariya hundirîn ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî daxuyaniyek da ku di nav wan 80 cihên ku hatine hedefgirtin li seranserî herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê pênc ji wan nuqteyên hêzên ewlekariya hundirîn ya kontrolê ne, yek ji wan jî navenda asayîşê ya Şekawî ku li bajarê Qamişloyê hatibû hedefgirtin. Ji bilî wan jî Hevserokê Ofîsa Enerjiyê ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî dabû xuyanîkirin ku heta niha di nav wan cihên ku hatine hedefgirtin 11 bîrên petrolê yên niftê hatine hedefgirtin. Ji Tirbespiyê de dest pê bike heta Dirmêlan derkeve heta Dêrikê re derkeve di nav wan hersî navçe û bajaran de 11 bîrên petrolê hatine hedefgirtin ji wan jî munşeyê gazê ne, stasyonên gazê ya ku kehrebê dide wekî din jî stasyonên kehrebê hatine hedefgirtin. Di nav wan stasyonên kehrebê de neh stasyon hatine hedefgirtin. Her yek ji wan jî li navçe û bajarekî ye. Li gorî daxuyaniya Ofîsa Enerjiyê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê li herêma Cizîrê tenê neh bajar û navçe heta niha mehrûmî kehrebê bi giştî ne. Ji wan jî Dewleta Tirk a dagirker stasyona Amûdê ya 66an hedef girtibû ku di encamê de bajarê Amûdê û gundewarên wê bi tevahî ji xizmetê derketibûn, wekî din jî navçeya Tirbespiyê navçeya Dirbêsiyê ji xizmetê derketibû, navçeya Tirbespiyê jî yek ji wan e, navçeya Dêrikê jî yek ji wan e, navçeya Til Tewîl û Til Elo û navçeya û navçeya din jî ya ya Swêdiyê ku evana bi hemî ji xizmetê derketine. Heta niha ev neh bajarana bi giştî ji xizmetê di aliyê kehrebê de derketine. Her wekî din jî stasyonên avê ku do Rêveberiya Xweser jî di daxuyaniya xwe de daxuyanî kirin ku ji li bajarê Amûdê û Qamişlo û Dêrikê bi temamî stasyonên avê jî ji ji xizmetê derketine û heta niha jî hişyariya dide xelkên van navçeyan ku êdî pabendî bi xerckirina avê bikin. Wekî din jî ez dixwazim bêjim ku Rêveberiya Xweser an jî Mekteba Ofîsa Enerjiyê di daxuyaniya xwe de daxuyanî kirin ku di encama êrîşên dewleta Tirk a dagirker li ser van herêmê li ser van stasyonên kehrebê neh bibirîne heft karmendên van stasyonan bi hatine birîndarkirin. Yanî rewşa wan jî rewşa wan ya birîndarbûnê jî cuda ne. Hin ji wan kêm in, hin ji wan sivik in, hin ji wan jî giran in. Heta niha jî di nexweşxaneyên herêma Cizîrê de bibirî kantona Cizîrê de tedawî dibin. Wekî din jî ez dixwazim bêjim ku heta niha li gorî daxuyaniyên fermî hem ji aliyê hêzên ewlekariya hundirîn hem ji aliyê rêveberiya xweser ve 53 cihên binesaziya herêmê hatine hedefgirtin. Di encama wan de jî ez dixwazim bêjim ku firneyên nan her wekî din jî muşeatê am wekî misteşfeyên nexweşxaneyên giştî her wekî din jî metahin û bîrên avê jî di encama qutkirina kehrebê li ser van navçe û bajara de ji xizmetê derketine. Taybet birîndara ez ji te pirsim Ehmed ger tu dengê min dikî beriya du rojan karkerek li methena Ebdullah Dirbas li Amûdê birîndar bû temenê wî naz bawerim derdora 30 salî bû rewşa wî birîndarî niha çi ye? Belê, ew nexwe ew ew karmendê ku di methaneya Ebdala Derbas ya li navçeya Amûdê jî hatibû birîndarkirin di encama hedefgirtina dewleta Tirk a dagirker de ciwanekî bi temenê xwe 23 salî ye ku dîrek dema ku birîndar dibe wî radikin nexweşxaneya Amûdê birîn Birînên wî yanî ne gelekî ew qêsî kûr bû û giran bûn. Du rojan di nexweşxaneyê dima, doh di danê êvarê de ji nexweşxaneyê derçû, niha jî rewşa wî pir baş e. Novîn ez dixwazim hinkî balê bikişînim ser ev çalakiya li pişt min ku xelkên navçeya Amûdê hem sazî û rêxistinên. ku di navçeyê de pê rabûne ku konê çalakiyê li vê derê li hemberî êrîşan danîne. Wekî ji ku ji dirûşmeya wan jî xuyanî dike, êdî bes e ji dagirkeriyê re bijî berxwedan, bijî berxwedana gelê me. Her wekî din jî wekî ku tu dibîne dirûşme û wêneyên topbarana dewleta Tirk a dagirker li ser herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê danîne. Niha li vê derê bi sedan welatiyên navçeya Amûdê hem saziyên civaka sivîl hem û rêxistinên û kesayetên serbixwe tevlî vê rêxistinê, tevlî vê konê çalakiyê bûne. Li helwesta wan jî ew e ku dê li hemberî êrîşên dewleta Tirk a dagirker li ser herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bidin ku ku çawa dewleta Tirk a dagirker di nava êrîşên xwe de binesazî binesaziya herêmê hedef digire û cihên wan ê xizmetê hedef digire. Ev cihên xizmetê yê ku bi salan e Rêveberiya Xweser li ser kar kiriye, li ser xebat kirine da ku wan vegerîne xizmetê, da ku xizmeta vî gelî bike. Lê mixabin dewleta Tirk a dagirker di êrîşên xwe yên hovane de xizmetê li ser bi hezar bi bi milyonan kes li herêma Cizîrê bibirîne li kantona Cizîrê dike. Ji wan jî navçeya Amûdê ye ku di encamê de wekî ku min berê jî dabû xuyanîkirin di encama êrîşan de kehrebe li ser tevahî navçeya Amûdê û 90 gundewarên wê qut bûbû. Her wekî din jî stasyon stasyona avê ya ku bajarê Amûdê bi hezaran welatiyên navçeya Amûdê ew bi av dikirin li mixabin di encama tunebûna karebê de jî ew jî hate qutkirin. Da ku ez helwesta beşdarvanên di nava konê çalakiyê de bigirim niha bi min re du beşdarvan hazir in ez ê helwesta wan hemberî van êrîşa bigirim ya dê dem baş. Yanî ez dixwazim bêjim biborîne ev êrîşên dewleta Tirk a dagirker ya li ser Amûdê yan jî li ser herêma Cizîrê li ser kantona Cizîrê bi hezaran cî hatin hedefgirtin wekî din jî binesaziya herêmê hat hevgirtin wekî ku hûn dibînin hûn bajarê Amûdê ne bi tevahî kehrebe ser we qutkirî ye av ser we qutkirî ye û çi dibêjin helwesta we li Wek em wek em dayikê şehîdan e em ser vê nuqtê xwe û ser kar û xebatê xwe em venagirin. Heya nuqta xwîna me hebe bi me û zarokê me û aîlê me em ê piştgiriya vî gelî bikin û em ê ser karê xwe bisekinin. Xwedê ku av here ne muhim e, karebe here ne muhim e. Em ê ber xwe bidin heya nuqta xwîna me hebe em ê ber xwe bidin, em ê kar û xebata xwe serkeftî bikin û em ji dijminê hov natirsin. Ka çi heqî wî li cem me yî? Êrîşî me dike, saziyê me nî sivîl dike, ne cê dewletê ye, ne sazî nî sevîl in. Çima hêcûmî me bike? Xwedê heta nuqta xwîna me hebe em ser axa xwe venagerin. Bi ciwana dest pê bûye, bi ciwana ser keve û bi dayikek wek min î emrê yê 60 salî em ê kar û xebata xwe bikin. Em nahêlin bajarê me destê vî dijminî keve çi dike bera bike. Yanî ji bilî hedefgirtina binesaziya herêmê dewleta Tirk a dagirker do êrîşî do jî îro jî êrîşî zindana DAIŞ'ê li Hesekê kir. Dewleta Tirk a dagirker vê yekê dixwaze hem binesaziya herêmê têk bibe hem jî DAIŞ zindî bike ji nû. Ew ew herêma Tirkî têk çûye. Ew dixwaze hicûmî hefsê DAIŞ dike û vir dike go ber de go milet bernigê xwe bibe. Xwedê go DAIŞ sed DAIŞ'ê wek wî bên me nikare hicûmatê bîne me. Em ber xwe didin û em serkeftî ne û hûn sax bin û heya nuqta xwîna me hebe em ê kar û xebata xwe bikin. Gelekî spas bi te. Belê mêvana me rê tiştî ka kir bike. Dem baş. Dem baş. Yanî ji xwe îro hûn hatine bin konê çalakiye hûn helwesta xwe li hemberî van êrîşan bidin xuyanî kirin. Wekî ku min ji yadê re ji da xuyanî kirin, dewleta Tirk a dagirker ji bilî ku xizmeta herêmê hedef digire, DAIŞ jî dixwaze zindî bike bi hedefgirtina zindana DAIŞ'ê ya li Hesekê û ji xwe qesê dê jî daxuyanî dabû ku DAIŞ bi vê hedefgirtinê dixwestin ku birevin ji zindanê lê ew reva wan têk çû ji aliyê qesedê ve. Çi dixwaze bike dewleta Tirk? Spas ji bona we ku hûn jî di nav miletê xwe de ne, dengê me digihînin her kesî. Ji xwe yanî dijmin dijmin e. Yanî dijminekî bê minet e. Ji xwe ew anha dixwaze DAIŞ'ê xwe zindî bike. Ji xwe îro çûye Hesekê, 40 Hesekê heye. Yanî Hesekê dewletek di bin destê Bişar jî de yê. Em vê ya ji bona Bişar jî rexne dikin. Yanî heya niha dengê xwe dernexistiyê û ji bona DAIŞ'ê gilwêdekê di hepsa de dixwazin berdin. Ew nikarin berdin. Ji ber îro hêzek me heye. Ew hêza me yanî îro hêzek vî miletî ye, bi dengê vî miletî ye. Îro hêzek yanî parastina vî miletî ye. Miletê xwe diparêze ew nikare DAIŞ derxîne ji nav wan û a din jî ji bona. Yanî îro mane însanên li vê dekê ne dibêjin em we û û bi hevbendiya yanî DAIŞ em bi hevdû re me şer kiriye. Lê îro ka ew çi dikin? Îro ka ew çi dikin? Îro çûnê dibêjin yanî xwe rast e tiştekî dibêjin em hatin parastinekê bes ne rast dibêjin. Yanî ew jî dijmin e ji xwe em vêna yanî berê zanin. Rûsya û Emerîka yanî ew jî dijminek in. Yanî berê em vêna zanin û gazin ji dijmin dijmin e. Nayê gazin ji wan nabe. Lê em Wek miletê Rojava yanî em em ê çalakiya bin û em ê piştgirtiya îro hevalê xwe bikin, piştgirtiya hêza eskerî bikin û îro çi dibe bera bibe. Îro Erdogan ji tengayî hatiye Rojava. Ji ber îro li li însanê sivîl dixe, li avê dixe, li kahrebê dixe, li navendê daweta dixe. Ev çi ye? Yanî ev ji qelsbûnek wî yê. Îro berê xwe dayê Hesekê bera nefikirê. Yanî ev derbana ji Erdogan re namîne û îro em yanî wek miletê Rojava em ê çalakiya bin. Ji xwe îro me konê çalakiyê vekiriyê. Em ê li şariha bin heta nuqtek xwîn di laşê me de hebe û em ê li pişta Qesedê bin, li pişta YPJ'ê bin û em ê li pişta wan gerîlayê me yê azad Îro em ê wan xurt bikin û ew yek şehîd dikeve em bi diha dixin şûna wan de û em soza xwe didin. Ji ber tiştekî me li vê dinyayê tune yê ji xeynî hêzê me pê vê û em soz didin û carek din ez dixwazim tiştekî din jî di riya wer bêjim. Ew însanê gi di Amûdê de rabûn ji bona reptaknan ji bona mazotê. Lê îro ew li ku ne? Bera îro rabin ew jî mane ew jî miletê Rojava ne. Mane dibêjin em Kurd in. Ya bera bêjin em ne Kurd in. Ya bêjin em ne tiştek in. Ya bera îro riwa şeref û namûsê yê. Bera ew jî bên îro pişta xwe bidin me. Û ya bera jî îro pê vi dengê xwe nekin. Em wek malbatê şehîda helwestê me hene. Em ê jî îro pê vi ew ê derkevin şariha em ê wan bisekinînin. Em bi bi ti însan nema kar li pêşiya me bigire. Ji ber ev Rojava îro ro yanî îro wek malbatê şehîda îro helwestê me hene û îro Rojava yanî îro saha şehîda yê û saha Serok Apo yê ji ber Serok Apo jî kedek di Rojava da yanî em li wê keda Serok Apo jî derdikevin xwedî û em ji xwe li ser felsefa Serok Apo dimeşin Û em bi dil û can bi serokê xwe re ne û bi şehîdê xwe re ne. Spas. Spas bo te. Nevîn ez dixwazim bêjim ku Qesedê di beriya çend demjimêran daxuyaniyek da, di daxuyaniya xwe de jî daxuyanî kirin ku dewleta Tirk a dagirker bi êrîşên xwe de zindana Sînaa ya ku bi hezaran çeteyên DAIŞ'ê di wê zindanê de ne hate hedefgirtin. Di encama wê hedefgirtinê de çeteyên DAIŞ'ê dixwestin ku birevin Lê Qesedê ew reva wan têk bir û derdorê wan dîsakê çarese yanî derdorê wan dîsakê tewiqandin. Ya din jî ez dixwazim bêjim ku hêzên ewlekariya hundirîn jî daxuyaniyek dabû ku do di encama êrîşa dewleta Tirk a dagirker li ser nuqteyek ya hêzên ewlekariya hundirîn li bajarê Qamişlo ku ew nuqte bi taybet ya ya Şekawî bû ya girtiyan bû ku di encamê de jî hejmarek ji girtiyan birîndar bûne. Yanî bi giştî niha agahiyên di nava destê me de bi vî rengî ne Novîn. Belê gelek spas peyamnêrê me Ehmed Omer ji navçeya Amdê tu beşdarî bultenê bû.